Dem baş ji we re. Ez bi we re me Cabir Cindo. Ji xwe li ser daxwaziya mamoste Elî Kolo em ê behsa vî gundî bikin. Ev gunda navê wê gundê Qezalçux e. Girêdayî bajarê Amûdê. Ji xwe dûrî bajarê Amûdê ji hêla başûr de 12 kîlometr. Kesê gol vî gundî malbatê Gomanê nêzîkî 20 malbata mane. Heme neşteciyê gund Kurdên Êzidî ne. Ji xwe em bêjin koçberî li vî gundî sala 1990 de dest pê kirî ji ber vî hawî hejmara wan kêm mayî. Lê li gorî vê hejmara kêm jî ev gunda ji ber ku dîroka wê kevin û rolek wê di navê Êzidiyat hebû bûbû wek navenda Êzidiya taybet li herêma Cezîrê û li Sûrî taybetî. Her wiha jî bûbû girêdanek di navbera Êzidiyê welatê Sûrî û bêjin ê Êzidiyê li welatê Tirkî mane, li welatê Iraqê mane. Ji ber ku rolek vî gundî pir hebû. Yekemîn dibistan di vê deverê de çêbû li vî gundî bû ew kes gundê dora wê jî li vê dibistanê dihatin kitêb û pirtûkê xwe dixwendin. Her wiha jî ji ber ku gundekî kevnarê ye tîmek tupê jî li vir çêbûbû jê dibê tîma welat di navbera vî gundî û gundê Gundor Kerengo de em bêjin sazîk mala Êzîdiya li vir hat demezran sala 2012 ew sazîk taybet bi Êzidiyê ê herêma Cezîrê de. Çêbû li vê derê kesên di gund jî bêtir karê wan di zîraetê de ye û di xwedîkirina sewala de hebû. Her wiha jî kesên ji gund jî em bêjin xwaringeha bêlisan jî li vir hat avakirin. Her wiha jî gund bêtir bi em bêjin bi karê zîraetê hatî girêdan. Gelek ji wan koçber bûye.